ئەمینداریە گشتی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ داخوایانیەک دەرباری بنپێکردنên vê dawiyê li Efrînê û başarên Kurdî têne encamdan li ser destê grûpên çekdar belav kir û têde bang lê Tirkiye kir ku sînorekî ji binpêkirinên li Efrîn serê Kaniyê û girê spî têne encamdan dîne û got dîlafê rêkeftina navbera Enekesê û wê de cîbçî nekiriye. Emîndariya giştî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê duh roja sê şemê 19 Cût meha sala 2021 daxuyaniyeka şermezariyê derbarî binpêkirinên Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê belav kir. û têde got ku binpêkirinên vê dawiyê li Herêma Efrînê zêde bûne û banga rawestandina wan binpêkirinan kir. Enekesê di daxuyaniya xwe de ragihand ku bi destpêkirina demsala çinîna berhemên zeytûnan asta binpêkirinan di derheqê welatiyên Herêma Efrînê de zêde bûne ku piraniya grûpên çekdariyên li Herêmê dest bi dizî desteserkirin û sepandina bacan kirine bi taybet li ser xwediyên zeviyên zeytûnan ku bi rêjeya 25 li ser sedî lê ser dahatê hatiye sepandin. Weke bacên grûpa nav li xwe dikin Slêman Şah yan jî weke bi Ebu Hemşa tê naskirin gehiştî asta ku cotkar di zeviyên xwe de wekû berdest û kolebe ew yek di hevdemê berdewamiya kiryarên revandin, kuştin û eşkencedan herwa guhertina demografî lê gund û bajarokên Kurdî têne. Encûmena Niştimaniya Kurdî got ku heta ew kesên ku vegeriyane tevî ku rastî astangiyan jî hatine û vegeriyan gundên xwe lê dîsa jî rastî lêpirsîn û binçavkirinê hatine ku ew jî hewleke da ku carek din venegerin û lê cihê koçberiyê bimînin. Ew yek tê di çarçoveya nebûna turêgiriyan sînorekî ji wan kiryaran re ku ji aliyê rêxistinên mavperweriyê ve hatine belgekirin û bang berdewam ji bo sizadana tawanbaran û radestkirina wan bo dadgehê dikin. Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreşê Opozisyona Sûriyê ku grûpên çekdar dibin sîwana wa de ne. Rêkeftina ku bi Enekesê re derbarî rawestandina binpêkirinan û sizadana berpirsên encamder û kar lê ser hesankirina vegera derbederan bo mal û milkên xwe û rawestandina proseya guhertina demografî cêbecî nekiriye û ew yek dihêle ku welatiyên Herêma Efrînê di rewşeka karesetî zehme de bijîn, êş û azarên wan bê teqînên di navbera her dem û demekî de rû didin zêde dike û di encamê de welatiyên bêguneh dibin qurbanî. Enekesê di daxuyaniya xwe de bi tundî kiryar û binpêkirinên nemirovî yên di derheqê Efrîn serê Kaniyê û girê spî de têne encamdan şermezar kir û bang lê Tirkiye welatên girêdayî bi dosyeya Sûriyê herwa rêxistinên mirovî û mavperweriyê kir ku berpirsayetiya rûştî û yasayî dê danîna sînorekî ji van kiryarên ku digihe tawanên dijî mirovatiyê helgire û binpêkirinan rawestîne û nehêle werne encamdan û encamderan jî siza bide. Di dawiya daxuyaniyê de Encûmena Niştimaniya Kurdî bang li welatên nav borî kir ku grûpên çekdar ji nava herêmên tejî neştecî derxîne û dest ji dahat, zevî, berhem û jêdera xelkê berdin. Kar lê ser hêsankirina vegera derbeder û penaberan bike û rêveberiya herêmê radestî xelkê wê yên resen bikin.